Xweda Ezze we Celle nexweşiyê tewre mezin, ew nexweşiyê ku çavê peyê kor dike, ji xirsê me teva muhefaza bike. Min ji we re ayet xwend, min ji we re hedîs xwend, li ser wê ayetê ez ê çend şîreta li vê nefsê xwe yê gunehkar bikim, paşê çend nesîheta, çend şîreta, çend we'za li nefsê we bikime. Xweda Ezze we Celle girtinê va şîretana nasîbê me giya kê. Musulmanê zêde qedirgiran, Xweda Ezze we Celle di nav ayetê Quranê de qale çêkirinê dêve dike. Di wê winqe bi dêve va nanêrin Xwedê deve çito çêkir. Deve, yanî hêştir. Di çêkirinê hêştirê de dêve de semede we îşaretê mezin hene. Winqe nanêrin, win lê nanêrin Xweda Ezze we Celle deve çito çêkiriye. Di dêve de mucîzê pir e mezin hene. Heywan gi heywanê Xwedê ne, hema deve hinekî din ji heywanê din bilindtir e, mestir e. Xweda Ezze we Celle deve hinekî din ji heywanê din qewîtir çêkiriye. Deve wextê ku li çolê Hîcazê derdikevê rê, ku carê depoyê xwe yê avê tiji dikêse, 10 riya, panzdeh riya di bin germê Hîcazê de, Li bin wê germê gurê dimeşê, piştê xwe di bin bêr de 10-15 riya deve kanê avê ve nexwe û deve kanê 10-15 riya jî nên nexwe. Yanî heywanekî viqasî qewî ye, qewûn e. Ê hema li çolê istiriyek e. Ji wî re jî dibêjin ku istiriyê hêştirê, istiriyê dêve. Deve dikeni. Ku çavî dêve li deve dikeni dikevê, Ew devê ku 10-15 riya di bin germê Siûdî Erebîstanê de, di bin wê germê de 10-15 riya kanê bimeşê, tî dimînê, birçî dimînê, ku çavê xwe li wî istirî dikevê, ê istir istiriyekî çi toyê? Li memleketî me istiriyê werga tune ne, eynî nolê şûjinê ye. Ku çav li wî istirî dikevê, deve nikanê xwe zep bikê. Hema saldirmîşe istiri dikê, gezê xwe davê wî istirî, istiri dixwê. Got tu bi dêve va dinêrî, tu diwî belkî gîhayî biharê dixwe ye. Hal bikî istirî ye, ku wî istirî davê devî xwe, gepirê xwe, zimanî xwe tev parçe diwê, xûn diwê ye ziman, xûn diwê ye gewri û xûnê xwe jî hinekî şor e, ku xûn dikevê dêv, hinekî din îstegê xwe yê xwarinê istiri zêde diwê. Ku xûn û istiri teve hevdi divê deve hîn zêde dixwe. Her ku xûn zêde diwê deve hinekî din zêde devî xwe dirêje istiri dikê, geza xwe li istiri dixê, istiri hîn zêde dixwe. Ku her ku istiri dixwe di nav devî dêve tiji xûn diwê, xûnê xwe jî teve istiri da diqultînê, xûne şore jê hez dikê, hinekî din zêde dixwe û en soninda ku tu dêve jê muhefaza nekîse, Ew istiriya me'dê dêve parçe dike û qanamê dêve dest pê dike, ew deva bi wî istirî li wê çolê dimire. Deve. Ereb îşte ji vî halî dêve re dibêjin ku herese, herese xirs e, xirs. Yanî deve bi xirsê xwe nikanê û xirsê dêve soninda jî dêve li wê çolê dikuje. Xerese, xirs. Meseleke din jî ji we re bêjim. Li Hîndistanê wextê ku dikê meymûna bigrin, tîcaretê meymûna dikin. Meymûn jî di nazarê me de heywanekî hinekî bi aqil e. Li goreyî heywanê din em diwên meymûn hinekî dinî şeytan e, hinekî dinî aqil e. Û jê re feqekê vedigrin semedê ku meymûna bigrin. Hindistan cewîzi, wa gozê Hindistanê ji dara qut dikin, hindirî wayê diqoqilînin, boş dikin, ku çi meyweyî şeba heye tevi dikine îçi, Qulikeke çûçik tê de vedikin û dar dixin, got meymûn bînê wî meyweyî disînê hema saldirmîşe wî gozê Hîndistanê dike. Ê goze qalikê xwe yî ser te eşke nikanê bişkînê, destî xwe dirêje hindirî gozê dike got çi meywe hey bi destî xwe wî meyweyî digirê û bernadê. Seyîdbang, Nêçîrwan, got çav li meymûn dike, min meymûnê xwe girt dibêje nêzîke meymûn diwê, meymûn dinêrê got dike warê girtine dicerifê, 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 Xwe kaş dike, xwe kaş dike, ber xwe dide, hema nikanê destê xwe ji wê gozê derxê. Hema Seyîd bang tê destê xwe da tînê ser meymûn û wî meymûnî digire. Halbukî ku meymûn di îçî gozê de ku destê xwe berdê se wî meyweyî berdê, dike destê xwe ji wê qulkê re kaş ke derkeve xwe xelas kiye. Ama xirsê meymûn wiqasî ye zêde yê. Wiqasî zêde lezzetekê ji wî meyweyî distînê ye, hez dikiye, wê xirsê nikanê wî meyweyî berdê, dest tê de dimînê û Seyîdbang meymûn li wê derê digirê. Ew meymûna jî werga tê girtin. Li ser xirsê em dikê çend kelîma bêjin li ser xirsê. Xerese yanî xirs. Xirs nexweşiyeke wiqasî ye mezin e ku çavî peyê kor dike. Çavî peyê xirs kor dike. Nexweşiyeke pir e zêde mezin e û di nav toplumê me de jî ku em li kîjan cemaetê rû dinin pir zêde li ser xirsê şor tê kirin. Filên kes sed donim erdî xwe kiriye, 200 donim erdî xwe kiriye. Filên kes erebeke xwe yê pasat kiriye. Filên kes sê qat dayreyî xwe kirîne. Ama ez lê dinêrim viqasî hebûna xwe heye, viqasî di nav warlixê de ye. Ama hîn ji heramiyê tobe nakiye. Filên kes deh salî berê jî faîz dikir, filan kes niha biye lord e, biye zengînê memleketê ye, biye qarûn e, ama hîn faîzê dikiye. Filên kes berê jî araqi dirfot, filan kes niha zengîn biye, riya xwe diye, çiye hece hatiye, ê filan kes hîn jî araqiyê dirfoşê ye. Filên kes berê jî va hereketa dikir, ê niha biye zengîneke hîn vê hereketê dikiye. Wextê ku bi eşqê zengîniyê derkete wê wê riyê, xirseke xwe yê mezin hebû. Bi xirsê xwe bi malî dinê girt, xirseke mezin şope malî dinê ket, hîdo zengîn bû, tehmeke ji malî dinê istan, bû kolê xirsê, nikaniye destê xwe ji malî dinê bikişînê. Çavac e. Meymûn heywanekî çavac e. Hal wikî ku destê xwe berdêje, berdêse, ji wê qulikê gozê re dikê destê xwe kaşkê. Ama çavî xwe wiqasî ace ku dinêrêye Seyîdbang hate ba dikê destê xwe deynê ser bigirêye ama hîn jî wan meywey destê xwe de ber nadê. Wiqasî çav ace. Îşte xirs jî mera eynî nolê wî meymûnî çav ac dike haşey vê cemaata hazir. Tu dinêrîye Ezraîl eleyhîselam nêzîke te bîye Porî te tev gewrî spî bîye, piştê te xar bîye, mirin ji te va tê xanê ye. Nigekî tey li vê derê ye, nigekî tey li wê derê ye. Yanî tu hîn kê çito bikî? Xirseke wiqasî zêde ketiye dilî te yê, ne mirin ji te va tê xanê ye, ne axîret ji te va tê xanê ye, ne hesab ji te va tê xanê ye. Tî di doşegê mirinê de yî, tu ferc bîye, hêdî tiştek ji te nêxwestine, ama di wê doşegê mirinê de jî tu hîn hesabî komkirinê malê dinê dikîye. Va çavacî ye, va xirs e. Xirs tehlîkeke pir zêdeyê mezin e. Wê demahanê di rojiyê Remezanê de canmêrekî xêrê bela dikine, va mesela min ji devî xoce efendiyekî bihîst, Got hevalê me çûne mehelleke bajarekî, xêra bela dikine, pakêtê xidayê Remezanê de li fexîra bela dikine. Bela kirin, got di pencereyê de pîrekê got ku kurê min, win bela dikine, Xwedê xêra we qebûl bike, yeke we bi hezarîkê. De binî vê bînê hanê de bodrimê de pîreke îxtiyar heye, ewa jî hewceyê, hele herin carekê seriyekî li wê jî bidin, halî wê biwinin, destî wê jî bîrin. Di wê me ji pîrê re got ku anê, Me va paketana êjmartî hanîne, me li gorey wana haniye zêde tune ne. Ku xêr bi careke din em hatine mehelê we, em ê hesabî wê pîrê jî bikine. Ê di wê pîra din israr kir, got ku hûn nikanin desta jî bigrin, hema herin carê merhebekê lê bidin bira kêfî xwe xweş bûê, hele carê halî wê bi çavî xwe bûnin. Me pîr ji neşkênast, em çûne binî wê bînê, me qapiyê bodrumê lê xist, pîrê vekir, pîreke heftê heştê salî ye, qulûç bîye, diqat bîye, Selam eleykim, eleykim selam, pîrê got xêr e hûn kî ne? Got min got pîrê a ferz bike ez kurê te me hatim merhebekê li te bidim. Pîrê got ku got tu kurê min wiyay ez nediketime vî halî. Wîjdanê te tehmûl nedikir. Got tu kurê min wiyay hîro sê ron e ez bi avê rojê digrime sê ron e. Got ez radome siorê tiştekî xwarinê di mitfaxê de tune. Here bi çavê xwe binêre ku tiştekî xwarinê tê hew û me hessiz bike. Hîro sê ron e ez rojiyê xwe bi avê digrime. Hîro min ji Xwedê re got ku li pisê nimê, min got ya Rabbî ku tu hîro ji min re rizqekî neşînî ez li siweda rojiyê nayrim. Ez nikam rojiyê bîgrime. Xwedê tu şandî, got tu kurê min wiyay te yê derdê min derman bikira. Min pîrê va nihêrî, min xwe tevê kir, min destê pîrê ramûsan. Ez hema çûme pîqawê, min ji wê re jî qoliyekî xedayê hanî dayêkê. Min got ana pîr we'd bê vir û şûn va, got çi îhtiyaciyê te hey ez gîr li xwe dîgrim ser serî min ser çavê min ez li vir û şûn va kurê te me înşellah. Îşte xirs wiqasî nexweşiyeke mezin e ku li teniştê me misilmanê waniye tengayê de hene. Xirs çavî me kor dikê em wan misilmanê tengayê de nawînin. Xirs nexweşiyeke wiqasîye mezin e ku Çavî me wiqasî zêde kor dikê, çavî me kor dikê ne bes e, guhiyê me jî ker dikê ye. Qelbê me jî mihûr dikiye. Nexweşiyeke wiqasî ye pîs e ku em derdî misilmanî li teniştê xwe nawinine. Xirs nexweşiyeke wiqasî ye pîs e ku em xênceyî xwe kesekî nawinine. Viqasa qûlê Xwedê ye feqîr hene li ser erdê Xwedê, hêviya xêrekê ne, hêviya hesenetekê ne. Viqasa yêtîm hene, sêwi hene, feqîr hene. Halî memleketî me yî pêş çavayê, em memleketî xwe bi çavî xwe diwinine. Îro li vî memleketî kîloke çayê bîye 150 kaxet e. Îro li vî memleketî 5 kîlo yağ bîye 150 kaxet e. Yanî ew misilmanê berê feqîr va saleke dudune jî zêde zêde feqîr bûne. Ama li vî memleketî kesimek ku çito ro ro feqîr diwê se, kesimek jî eynî nolê Qarûn ro ro zengîn diwê ye. Îşte ew zengînana ketine şopa xirsê ye, xirsa malî dinê. Xirsê çavên wana kor kiriye, ewana feqîrê vî memleketî nawinine. Destekî wanî di hingiv day, destekî wanî di rûn day, wana hace feqîrê li teniştê xwe tune. Xirs nexweşiyeke wiqasî mezin e, çavê me kor kiriye, a kîtaba Xwedê î vay em kîtabê Xwedê nawinine. Xirs nexweşiyeke wiqasî mezin e ku em bi va çavana zatê Xwedê nikanin hîs bikine, nikanin biwinine. Xirs nexweşiyeke wiqasî mezin e ku hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam ji me re têne xwendine, em hedîsê Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam em nabîsine. Xirs nexweşiyeke wiqasî mezin e ku em bi destê xwe gêncê can emanete heriyê axê dikine, ji mirinê wa gêncana em nikanine derseke xwe bisînine. Xirs nexweşiyeke wiqasî mezin e ku me dikê kolê nefsê ye, kolê malî dinê ye, me hace xwe tune, em bi navî hecîlixiyê, bi navî xocelixiyê, bi navî şêxlixiyê em zirarê didine dînê îslamê ye, semede wê xirsê malî dinê, me hace vê tune, ku yeke şexsî bi me ve dinêrin, ewana jî nolê me yê cahîl in, dibêjin ku filankes dostê Xwedê ye. Filankes dijminê Xwedê ye, ama tî cahîlî li goreyî te filankes bîye dostê Xwedê ye. Dostlixî Xwedê ma werga diwê, dostê Xwedê nefsê xwe dikine bin nigî xwe, dostê Xwedê xirsê xwe dikine binî nigê xwe, dostê Xwedê dinyê bi çepê destê xwe gêr dikin, dostê Xwedê ye wanî ne. Kanî dostê Xwedê? Ê ewayî cahîl e, î li hemberî wî jî cahîl e. Hem pezî cahîl e, hem şivanî cahîl e û her di jî hevdi mezin dikine. Şert, Quran û sunnet me ra mezin bike. Şert, meri li ba Xwedê û li ba pêxemberê Xwedê mezin biwê. Ne ku benî Adem, însan, li pêş me ji me ra tez destê xwe girêdin, me mezin bikin. Mezinkirinê însana boş e boş. Îş, meri li gorey Quran û sunnetê mezin biwê. Li ba Xwediyê erdê û ezmên, Subhanehu Teala, Rebbil Alemîn Ezze ve Celle. Xirs, nexweşiyeke pir e mezin e. Resûlê Ekrem, Sallallahu aleyhi ve sellem, hezar caran selat û selamê Xweda li ser dermanê derda Muhammed Mustafa bin, di hedîseke xwe de dibêje ku ew hedîsa jî di kîtabê hedîsê giya de derbas dibe, hedîseke meşhûr e. Di wê ku du gurê har dikevine pezekî, Win zanin zirarê didine pêz, ew du gurê har ku ketine pezekî zirarê didinê kê, zirarê misilmanekî pê xirsê dimeşî didî dînî xwe, ew gurê har wê zirarê nikanin wî pezîdin. Misilman e, îman kiriye, ama biye kolê nefsa xwe, xirsê çavê wî misilmanî kor kiriye, ew misilmanê xirsli zirareke mezin didê dînî xwe. Ew zirarê ku ew misilmanî xirstiye didê dînî xwe, du gurê har wê zirarê nikanin pezekî din. Çito ya Resûlallah? Ku du gurê har ketine pezekî, ku miyeke xwe girtin, ê biwin li serî piştê qûçekê wê miyê xwe parçe bikin, bixwin, ê bi miyekê bisekinine. Gurî har ku kete nava pêz, bi miyekê qenaet dike, bi miyekê disekinê. Ama ew misilmanî xirsê çav kor kirî hêya ku carê dikevê nav malî dinê, ew ne mîlyon kanin wî bisekinin, ne xanik kanin wî bisekinînin, ne erebe kanin bisekinînin, ne erd kanin bisekînin, tiştek wî misilmanî xirsdi nikanê bisekinînê. Xirsê wî wiqasiye zêde ye ku bi navî misilmanlixiyê zirareke mezin didê dînê îslamê ye. Çito ez ji we re mîsalê bidim, hûn e qusûrê me af bikin. Bi xirsa malî dinê, bi eşqa malî dinê me ewladê xwe li vê derê kirine rê, şandine welatê Ewropê. Xwedê ewladê me giya ji heramiyê muhefaza bike înşellah. Vê duayê bol bol bikin ama malesef em vê duayê pir kêm dikine. Ê helal dişuxulinî Xwedê rizqê wan hîn zêde bike înşellah. Erd gî erdê Xwedê ye ferq nake. Hema va erda erdê misilmanay ew erda erdê diyarê kufrê ye. Gon semede cîhadê semede teblîxê çûne kerem kin ez ê dest û nigê we radimûsim zariyê xwe giya bişînin rokê pêş de. Ama em niyetê hevdu zanin, em semede derdî gêçimê, semede malî dinê, semede xirsê va zariyê xwe dikine rêye, dişînine welatê Ewropê ye. Xwedê rizqekî helal qismetê wa zariya nake înşellah. Zariyê me çûn li wê derê dişuxuline, mehe mehe 2000 3000 euro qazemîş dikine, telefonê ji bavo re vedikiye, Bavo ez mehê du sê hezarî qazemîş dikime çi toyê? Kurê min ez diwinime de. Ku hevalê te têne îznê, hevalê te bi Mercedesê, bi BMWyê, bi Audiyê têne îznê ye. Hema ku tu têyî îznê tu bi teyarê tu ye kurê min. Ewana li wê derê çi karî dikine? Bavo welle wana li wê derê dukaneke xwe yê donerê vekiriye, yek şûşê araqiyê jî neûzûbîllah kirinêkiye, yek oyuncaxê qumarê jî otomat jî kirinêkiye. Ewana li wê derê wî karî dikine. Ê ez jî xuya eniyê xwe rêz dikime, ji xwe re donerê dibirime, li înşaatekê yomiya dişuxulime, ez bi helalî qinaet dikime bavo. Ê got bavi bêjê ewladê min, tu jî nolê wan bike, tu carekê çiye wê derê ye. Got va riya ji ewladê xwe re vekir, yanî xirsa ewladê xwe zêde kirse, ewlade dukanekê vekê, ê neûzûbîllah du şûşê araqiyê têkê, ewa otomatana têkê, Qumare werê lîskandine, pereyê germe germ werin, temam dukanek hate vekirin, dukanek hêdî têre wî nakê, ê rawê dukaneke di vekê, bîye lord e, bîye zengînê welatê Almên e, ê vê carê herê cem hikmatê ye, ê bêjê ku tiştekî min tune, tema dukanê xwe jî ya li ser anê qeyd kirine, ya li ser pîrekê xwe qeyd kiriye, tiştekî min tune, hele ez hatim yardimiyekê ji we taleb bikim. Navî wê yardimê jî bi zimanê wan Job Center e. Ê hîdo hezar derewî bikê. Tiştekî min tune, ez li erdî reş im. Ez nikam gêçimê xwe bikim, de hîdo yardimiyê bidine min. Xirsê çi kir? Binêrin xirsê çavê zariyê me kor kir. Bi wê xirsê ew zariyê misilmana zirareke çiqasî mezin li welatê Ewropê didine Îslamê ye, Îslamê. Li wê derê zirarê didine misilmanlixî ye. Ji devî gawira em dibîsin, divê heger rokê guembûyana misilman jî di nav rûyî va misilmanê xirsi de, va misilmanê ku xirsê çavî wan kor kirinî, bi wê korkirinê jî hezar rengî, hezar filîmî dikinî. Di nav rûyî wan de em nawine misilman. Wellehî binî erdê semede me ji serî erdê xêrtir e. Xwedê nefsa me giya îslah bikê. Xirs nixweşiyeke pir e mezin e. Çava kor dikêye, guhiya guhiya ker dikêye. Yanî xirs malê me ra dişewitîne. Ya Rabbî tu xirsa me kêm bikî înşellah. Û Resûlê Ekrem eleyhî selatu weselam di wê hedîsa destpêkirinê vê suhbetê de min gotî de dibêjê ku Yehramu îbnu Adem wextê ku benî Adem, misilman, însan, îxtiyar dibê, We yeşibbu fîhî snetan, di dilî wî de du tişt çilo didin kes diwin. Xwe îxtiyar bîye, ketiye nav doşegê ye. Tiştek hêdî jê nêxwestine ama du tişt di dilî wî de hêşin diwine. Li qarşî emrî dirêj xirsê xwe zêde diwê, li qarşiyê komkirinê malî dinyê xirsê xwe zêde dibê. Xweda Ezze we Celle got çito? Got em bi mazotê ser gemarekê de ro dikin, êr berê didin. Bi wî arî wê gemarê em dişewitînin. Rebbilalemîn arekî li ser xirsê me de jî rokirin bidê. Bi wî arî vê xirsê di dilî me de şewitandin bidê înşellah. Xwedê riya me înê mibarek bike. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah el-azîm ve etûbû îleyh.